Bi hezaran salan jin di bin desthilatdariya zilam de jiyan dike. Hemû mafên jinê yên jiyanê ji destê wê hat girtin. Tiştê ku jinan bi destê xwe ava kirî ji destê wê hate girtin. Jin bi kuştina, kuştin, lêdan, taciz, tacizvan, şewitandinê û bi hezaran rêbazên êrîş hatin kirin. Di dîrokê de çanda jin hat tunekirin. Li hemberî vê vê jî di dîrokê de jin her tim li ber xwe dide. Ji bo mafê xwe yê jiyanê her tim têkoşînê têkoşîn kir û şer kirin. Ji bo nasnameya xwe, ji bo çanda xwe, ji bo jiyana xwe bi hezar rêbaz li ber xwe dan. Lê li hember vê her rastî êrîş hatin kirin. Ev roj heye, ev heya jî berxwedan dike. Niha jî ev demek derêj li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê serhildana jiyanê heye, jinan heye. Bi kuştina jina Emîn ve bi hezaran jin derketin kolan û slogana Jin Jiyan Azadî li ber xwe didin. Îro serhildana jinan li tevahî cîhanê belav bûne. Slogana Jin Jiyan Azadî bûye formala azadiyê. Bi vê re hemû jin bûn yek û qîrîna jinan tevahî cîhanê belav bû. Li hember vê Îran dixwaze dengê jinan qut bike. Ji bo vê êrîşên hovane li ser jin û civakê hat kirin. Di sedan însan hatin kuştin, bi dehan însan hatin darevekirin. Bi hezaran însan hatin girtin. Lê hîn jî ev serhildan bi pêşketî bi pêşgîriya xwendekaran berdewam dike. Vê carê herî dawî Îran bi jehra xwe xwendekaran êrîş birin ser vê serhildanê. Herî dawî bi hezaran xwendekar jehrî kirin. Çawa ku dewleta Tirk ya faşîst bi kîmyasalê êrîşî çiyayên Kurdistanê kirin, Îran jî bi kîmyasalê êrîşî xwendekaran kirin. Em jî weke xwendekarên jin yên Kobanê em ê bi slogana Jin Jiyan Azadî be serbixwe azadî xwedî li vê berxwedanê derkevin. Em hemû xwendekar taybet xwendekarên Jin Jiyan Azadî dixwazin ji bo vê em vê êrîşê şermezar dikin û xwedî li vê li vîna xwendekaran derdikevin.